Le'nun nasi sebebun lil-le'ni ala ehlihi. Însan le'neta li êkî biket, xebera bêjte êkî, sebba êkî biket, dê bîte sebebek, rêkek le'net li mala wî bihêne kirin, seb û xeber bihêne mala wî. Ji ber hindê Pêxemberî aleyhî selatu weselam ji gunehê de here mezin hesab kir. Abdullahê kurê an Abdullah ibn Amr Abdullahê kurê Amrî razîbûna Rabbil Alemîn ser bît dibêjîtin. Qale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İnne min ekberil kebair. Berê xwe bidinê ekberul kebair gelek ca ku dibêjin ekberul kebair çi ye? Bîra me hemû li şirkê têt. Çunkî şirk ekberul kebair e. Bes ne bes ew tinê ye. Berê xwe bidê Pêxember aleyhi salatu vesselam bêjtin İnne min ekberil kebairi en yel'ane'r raculu walideyhi. Gotî ji gunehê di gelekê di mezin e. Êk xebera axiftinê dikirêt le'neta li deybabê di xwe biket. Ecêbî ye, sehabe ecêbgirtî bûn. Qîle ya Resûlullah we keyfe yel'enu reculu walîdeyhî? Got ya Resûlullah ma êk heye xebera bêjte deybabê di xwe? Ma êk heye le'neta li deybabê di xwe biket? Ev tiştekî xerîb e. Ev tiştekî mustehîl e. Bawer nakim êk hebît. Pêxemberî got aleyhi salatu vesselam gotî qal yesubbu raculu eba raculi feyesubbu ebah ve yesubbu ummeh muttefequn aleyh. Pêxemberî got aleyhi salatu vesselam gotî zelamek dê çît xebera bêjte babê êkê dî babê êk zelamekê dî însanek dê xebera bêjte êkî babê wî Ew dê xebera lê zivrînî dibîşte babê wî û deyka wî. Hîngê her wekî wî xeber gotîne dey babê dixwe. Çinkî ew bû sebeb heta xeber, axiftinê dikirêt, le'net, sebb û şetm giheştîne dey babê wî. Ji ber hindê mîn ekberul kebaîre. Ji gunehêt hera mezin e tu xeberet deybab bêjî êkî. Tu axiftinêt reş û kirêt û le'neta li deybabêt êkî bikey. Çinkî dê bîye sebeb ku ew jî le'neta li dey bavê te biket. Ew jî xebera bêjte deyka te û bavê te, hîngê te xwe êxiste di guneheka geleka mezin de û dey bavê xwe jî te musteheqî mezelletê kirin, rezîliyê kirin. Te kirine cihê xebergotinê ku xelkek xebera bêjtê. Rebbil Alemîn me parêzît.